çuna te bepirso behesbuna te zêde min re xemgîne. Çimkî heyan roja îro ne te zehmet kir hatî derê min, ne jî çavê min birê ez hatim derê te. Roja teng da, roja dijwar da, roja nav agir da, ez her dem tenê, tenê. Bir neke talî, dostên rojên fereh, dostên dema hal û waxtê baş kirin. Lewra min re dostên rojên teng, dostên dema astengiyê de bê berjivandin şev û rojan baş serê te bisekine lazim e. Bisekine. Ma bir bû ey nezan talê, ma bir bû ey bêfikr û bêraman û bêsalê. Çiqas agir dilê min da hilda, çiqas birîna cigera min derda, çiqas di nav gezebê da keser berda, çiqas dar û kevir bariya ser min da, dilê min çend bajar û tur bûyî. Dur. Îro dîsa hatî bi xabonekî, bi çav boyaxekî, tu dibûnî hinek halê min baş bûye. Derd û şîn û gîrlê min dûr çiye. Dibêjî ku ma tu ciwanî. Nebêj bêbext, nebêj. Pirsnekirina te hezar jarî piskirina te baştir e. Ma tu heyan niha ku derî. Heyan niha. Mîna kesek nenas ber min da bê silav û bê xal û bê xatir derbas bibe here, lomek min jî te nabe. Çimkî teselyan zudaye ji te ketiye, zudaye. Ez baş zanim îro tiştek were serê min, tu yê dîsa min dûrkevî herê, tu yê dîsa min nas nekî, tu yê dîsa min û derdê min bi her re bêlî. Ez dînim îro şinda te bawar bikim talê. Ka bêje ez tînim talê.